Şerê Kobanê di roja xwe ya 110ê de berdewam e ku heta îro jî şer li çend taxên cuda di nava bajêr de derket û hêzên Kurdî girê Miştenûrê ji du aliya ve kontrol kirine. Çalakvan Elî Temo ji ARKê re ragihand ku şer û pevçûn li bajarê Kobanê di navbera Pêşmergeyên Kurdistanê û YPGê ji alîkî ve û çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ ji alîkî din ve li başûr û rojhilatê bajêr û bi taybet li taxa Mektelê û Kaniya Ereban de berdewam e û hêzên Kurdî di pêşveçûnê de ne. Temo da zanîn ku niha tenê Bakur û Rojavayê Girê Miştenûrê yê stratejî di bin destê hêzên Kurdî de ne û hêzên Kurdî hewl didin ku tevahiya Girê Miştenûrê bikin bin kontrola xwe de. Ji ber ku Girê Miştenûrê yek ji girên herî stratejî ye li Kobanê. Ji ber ku dikeve ser rêya sereke ya bajêr ji aliyê rojhilat û başûr ve û bi girtina Girê Miştenûrê ji aliyê hêzên Kurdî ve dê rê li ber derbaskirina alîkariya ji aliyê rojhilat û bakurê Kobanê ve li ser çekdarên DAIŞ'ê ve were birîn. Heman çalakvanê da zanîn ku ji vê sibehê ve balafirên Hevpeymaniya Navdewletî du cara pêgehên DAIŞ li rojavayê bajarê Kobanê bombebaran kirin. Ji alî xwe ve Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku di encama şerê di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ li bajarê Kobanê heft ji çekdarên DAIŞ hatin kuştin. Her wiha pênc çekdar di encama êrîşên balafirên şer li ser pêgehên DAIŞ jî hatin kuştin. Li gor çalakvanên di nava bajarê Kobanê de ku niha serê sadê 75 ji taxên bajarê Kobanê di bin destê hêzên Kurdî de ne û niha tenê taxa Mektelê û pêşesazî û Kaniya Ereba maye di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de. Helebçe Sedûn, ark.